Reşîd Elî Can, Serokê Rêkxistina Canî Roj ya Mirovî li stûdyo mîvanê min e ku ji nêzîk ve bi pirsa Dilsoz û hevalên wî re mijûl e. Kek Reşîd bi xêr hatî. Niha Dilsoz li ku derê ye? Li zindanê ye? Rewşa wî çi ye? Mamoste Dilbixwîn, destpêkê ez spasiya Qenata Rodawê dikim ku ez îşev mêvanê we me li ser rewşa Dilsoz bi rastî Qenala Rodaw ji roja yekê ve bi me re karekî cebar kir, bûte mewdûê sosyal medya, dilsoz bû li ser Facebookê, bû mewdûê Facebookê hemûyî. Dilsoz ev e salek û nîv li Bexdayê hatibû girtin, tohmetbar kiribûn no bi pasporteke sext çûbû lê ew xwe na ew heye ez dibêjim. Bi îqama Herêma Kurdistanê çûbû yek sal îqama resmî li Herêma Kurdistanê wekû laciekî siyasî li herêmê dima. Biriya qaçaxçiya birine Bexdadê yani esas li wê dê kar bikin û li wê derê mesela sefera Ewropa kirine serê wî de pasporteke sext jê re anîn û welmatarê dest girtin û tohmetbar kirin û salek hukum danê. Û şeş heyv jî li ser derbasbûna Bexdayê bi rengekî qaçax, şeş heyv li ser wê jî dane de sal û nîva xwe raza, derket. Anîna îqamata ji bo wî radestî rejîma Be'es bikin li Şamê bi emrê mehkema Bexdadê. Berî 20 roja dayika wî tewasil bi me re kir û me bi rengekî wekû mafê mirovan bi erkê xwe rabûn me tewasil bi UN'ê re kin. UN çût xilala 24 saeta de forma UN bo wî çêkir û bire teslîmî sicnê kir. Li sicnê jî ew bitaqa UN'ê refz kir. Bi gêreyê îtîfaqiya navdewletî sala 1951ê, 1967ê Nabê bi rengekî ji renga yek welat penaberê li welatekî ku penaberî wî welatî bûne ku şer û pevçûn di wî welatî de hebê tu bi xurtî bigirênê welatê we. Dilsoz yek ji wa keseke bû û hinek welatiyên Sûrî dî jî pê re bûn. Çend kes bûn? Gêreyî melumatê ji min re hatî 50 kes bûn bes neh ji wan Sûrî bûn û yê dî jî Libnanî û Misrî bûn. Ew jî niha zîndanê de ne, hepsê de ne. Yê yê Libnanî û Misrî di herî kirin bes her nehê Sûrî piştî me duhî te peywendî gel Rûdawê kir û bû mewdûa sosyal moda mîdya û tedexula hikûmeta Kurdistanê û kesekên xêrxwaz û yek UN û parêzgerê me me bi rengekî ji renga me alîkar kir me karî dilsoz vegerînin. Îcar çarenivîsa wê çi be yanî mesîrê wî dibe çi piştî ku niha Wê çi bibe? Mamosta dil Wê her li wir bimîne, wê bînin Kurdistanê, wê vek careke din bişînin Sûriyê. Heta weke vê gavê metirsî li ser Dilsoz heye. Îro me parêzgerê xwe rê kire devî sicnê, gereyî mudîrê sicnê jî re got, ez ê peywendiyê gel Wezara Xariciya Iraqê bikim, heger tiştekî wa û Dilsoz bi hev re nebe, em ê wî radestî Herêma Kurdistanê bikin û bi rengekî fermî em ê peywendiyê bi Kurdistanê re bikin. Kek Reşîd, girtiyên din hene yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Iraqê? Mamoste Dilbixwîn, ev e teqrîben du sal e em va mewdûê û li wekû mafê mirova dişopînin. Li Mûsil îro 131 Penaberî Rojava ji Qamişlo û Dêrikê li zîndanê Mûsil girtî ne. Li hepsa Telkêfê û Sincarê û qismê Tesfîrat e û hindek zarok Ehdase ne li sicna Ehdasê di nav Mûsil de ne û hindek jî li nik Emn el-Wetenî hene cuda cuda ne. Bi gêreyê her tehqîqat xilas bin û watênine cihê Tesfîrat e. Em jî peywendiyê gel UN a Mûsil dikin. Forma bo wa derdixin, paşê wa kefîla bo wa dirêkin, wa derdixin û piştre her yek ji wan têne Herêma Kurdistanê. Xeter heye ku wan mehkûm bikin, hukm bidin wan? Mamoste Dilbixwîn, ev kesekê ku bi riya qaçaxçiya ji aliyê Rojava ve tên, tên sed, 102 roja dimînine di wan hepsa de. Di heps û zîndana de bi rezîltî, bi te'darî û tu zanê wed'ê Kurda lawaz e di Rojavayê Kurdistanê de xelk ji feqîriyê, Ji tenebûnê, ji eskeriyê direvê tê biriya we qaçaxçiya û qaçaxçî jî hema wan nîne bes dixwazin pera bixwin di nav ereba re bînin, di nav kurda re bînin ne xema we ye. Metirsîke mezin bi rastî ser we heye. Gelek ji wan têne girtin wa divegerênin û gelek ji wan tê wa di zîndanî dikin 102 roja, 120 roja. Kes dikare biçe serdana wan li zindanê? Li wê dê heger kesê mirovê wan hebin karin serdana wan bikin bes fîal ku çûne qismê tesvîratan. Li cîhatê emnî li nik cîhatê emnî memnû e seredana wan. Ya di doyê mamoste kak Dilsoz heta wekî vê gavê wed'î di metirsiyê de. Ez bi riya Rûdawê dengê xwe digihênim hikûmeta Kurdistanê û cenabê wezîrê navxwe. Kak Rêber Ehmed ku tedexulê tê de bikin jiyana Dilsoz rêzgar bikin bi rastî Dilsoz xortekî Kurd e ji erkê me ye em wekû Kurd bi rastî em ber hevdû bisekinin. Îro derdora me hemû dijmin e welatê derdora me hemû şerê me dikin. Divê em Kurd bibine yek yekîtîkî nav xwe de çikin em haj hevdû hebin. Dijminê me dixwaze me tune bike. Em wekû karê mafê mirova dikin. Ez wekû balyozekî mafê mirova, serokê rêxirayoka mafê mirova ewa 11 sal ez îşê mafê mirova dikim. Îşê min xizmetkirin e, ez zilmê li ser xelkê rakim. Hêvî dikim. Daxwazeke min ji yeke dî jê heye, ez hêvî dikim ji kesê me ya Rojava. Dayik û bavê van zarokê ku zarokê xwe bi vê riya kuştinê dirêkin. Heger hûn hez zarokê xwe dikin, zarokê xwe bi vê riya henê nerêkin. Ev rêya metirsî ye. Hûn zarokê xwe berê we didine kuştinê seba hûn zarokê xwe bibine Ewropa lê mixabin gelek ji we tabûtê zarokê we têne ber we. Kezeba we şewitê û kezeba me û kezeba milet jî şewitê. Em hêvîdar in ji hikûmeta Kurdistanê jî bi mewdûê dilsoz û cenabê Serok Mesûd Berzanî tedexulê bikin dilsoz bîne Kurdistanê û li Kurdistanê bije em em karin peywendiyeke dî bi hev re bikin. Gelekî spas Reşîd Elî Can, Serokê Rêxistina Canî Roj ya Mirovî Mîvanê. Gelek spas.